Her yek bi kêfî xwe planekê belav dike û her kes li gor nirînê xwe û çavê xwe nexşayekê belav dike û ava dike. Lê nizanin dawiyê dawî hizrî Xwedê û planê Xwedê wê tenê bimeşe. Planê Xwedê û daxwaziyê Xwedê avakirina Kurdistana mezin e. Ji vê kêmtir em pê razî nabin. Divê ku tevahiya jiyan vê yekê zanibin û bi taybetî divê ku Kurd tevayî zanibin. Avakirina Kurdistana mezin li pîşeyê me ye. Ji ber wê yekê em di nav şerekî mezin de ne niha. Ya em ê qezencên mezin dest xwe ve bînin an em ê her tiştî zirar bikin. Lê qezenc em ê bikin. Serkeftinê em ê bi ser kevin. Belê. Ji ber wê yekê vê rojên em tê re derbas dibin û em derbas sala nû dibin, roj û salên girîng pîşê me ne. Ji ber wê yekê divê ku her kes, biçûk heta mezinan, gî têkevin kar, gî têkevin xebatê, î dua dike dua bike, î dinivîsîne binivîsîne, î alîkarî pero dike pero bikin, î deyn dike deyn kin, î şer dike bila rind şer bike. Mesekinin. Seknandin û rûniştin me re nagine ti cihî. Seknandin û rûniştin me nagine ti cihî. Em di deraqin û rojin girîng de derbas dibin. Kî dibê çi bila bibê. Kî kîja nexşê belav dike bila belav bike. Dawiyê nexşa mezin Kurdistana mezin e. Heva mizgînî ye.